Herin herin cî xwe herin. Herin cî xwe ma ev dere ne cî wê ma ev dere cî wê ev dere cî Kurdayê cî. Bo cara sêyemîn hêzên Rûsî berê xwe didin gundê Qesredîbê yê bi ser bajarê Dêrikê ve û hewl didin xwe li gund bi cî bikin. Demjimêrên sibehê Rûs ji gundê Dêrûna Axê derketin û bi sînor re meşiyan û xwe gihandin Qesredîbê. Welatiyên gund dijî hebûna Rûsan derketin xwepêşandanekê û ji serbazên Rûs xwestin ku ji gund derkevin. Welatî dibêjin ku baweriya wan bi Rûsan nayê. Rûs çi dawê li me dike? Tê gundê me li ber sînor e, qene werê tifaqiya bi Tirka re deynê, hicûmî miletê me bike, gundê me bike, tifaqiya ser serê miletê vî miletê feqîr çêke, miletê sivîl e. Hava meyzê ne ne ti leşker heye ne ti esker heye. Hemû miletê sivîl e di vî gundî de û mentîqê sax jî. Yanî ti dawa me li me nîne em dixwazin ji gundê me derkevê. Bila ji gundê me derkevê, bila bela xwe ji me û zarokê me vekin. Hêzên Rûsî ji welatiyan re gotin ku ew ê alîkariyan li wan belav bikin, lê xelk li ser derketina wan riştibûn û dan zanîn ku eger Rûs bixwazin alîkariyan belav bikin, bera bidin xelkên Efrînê ku bi sedema wan koçber bûn. Welatî amaje bi wê yekê kirin ku cihê Rûs lê xwe bi cî bikin nîşana derbasbûna Tirkiyê ye û metirsiya xelkê ji êrîşeke Tirkî li deverê heye. Если они хотят выразить конкретную мысль, обращение. Çûna Efrîn ne bi destê me ye. Em hatin li ser daxwaza rejîma Sûriyê da em sînor biparêzin. Em dixwazin zanibin daxwazên we çi ne da em pêk bînin. И я прекрасно знаю, с чего согласие, кто как сдавал Расселяйн, поэтому мы не будем об этом говорить. Herdem hêzên Emerîkî rêgiriyê li Rûsan dikin û nahêlin ku xwe li deverên neftê bi cî bikin. Bi awayekî berdewam gerên Emerîkî li derdora Dêrikê encam didin. Lê Rûs rijdin ku hebûna xwe li rojhilatî Qamişlo bisepînin. Ekrem Salih Kurdistan 24 Derdora Dêrikê.